Penaberên Kurd yên ku bi seredan çûbûn Rojavayê Kurdistanê gilî û gazinên xwe dikin û hawara xwe dikînin serok Mesûd Barzanî û serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ku deriyê ji wan re vekin da ku careke din karibin vegerin nav malbatên xwe li Herêma Kurdistanê. Jineke bi temen di perçe vîdyoyekê de hawara xwe digîne serok Mesûd Barzanî û serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û dibêje derî ji wan re vekin ji ber ku nema tê tehemûl kirin. Biryar bû piştî bêhnvedana cejna qurbanê derî li pêş penaberên nişteciyên dihûkê bihate vekirin. Lê ji ber rewşa koronayê derî nehate vekirin. Em ê bi hev re banga dayika Kurd bibînin. Gelek Fîşabûrê qenata 24 ez hêdiyê ji wetike min vî dengê bigihêne serok Mesûd kak Nêçîrvan got musaedekê ji me re bike û vî dengê me bike û Penaberê ji me re veke Xwedê ev çar-pênc heyvê me li vê derê û zarokê me li wê derê yanî zarokê me li ser me digirîn em seroka digirîn yanî ev hewm karin bisebirin bisirica û hêviya min ji we got û Penaberê ji me re vekirin ne tiştî dî.